Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî dersa me ya tefsîrê em gihane destpêka sûretê A'raf. Sûretê A'raf ev jî sûretekî herî dirêj ê ku li Mekkê nazil bûye. Sûretê Mekkî ê medenî hene, sûreyên medenî ê ku li Medînê nazil bûne, sûreyên Mekkî hene ê ku li Mekkê nazil bûne, ayetê Mekkî hene ku li Mekkê nazil bûne û ayetê medenî ê ku li Medînê nazil bûye. Hela em guh lê bikin bê Rebbê alemê çi ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bê, çi kafir bê, însan bê, heywan bê, cin bê, şeytan bin, melaîket bin, ferq nake. Allah Teala nimetê xwe, rehma xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm mana wê ew e ku Allah Teala roja qiyametê rehma xwe li mislimana, li bawermenda ehlê îmanê tenê dike, rehmê li kafira nake, Xezeba xwe li kafira dike wa dike cehenemê de. Elîf, Lam, Mîm, Sad. Evan hurûfê muqettea ku di serê hinek sûreta de derbas dibin, mana wan a Allahu a'lem, Allah Teala çêtir dizanê. Hikmeta va çi ye ku ev herfê yeko yeko qeto qeto Allah Teala di destpêka va sûreta de çima dibêje hikmeta wê Allahu a'lem. Kîtabun unzîle îleyke. Ya Muhammed ev kîtabek e. Hatiye nazilkirin bal te ve. Hatiye daxistin, hatiye firêkirin bi bal te ve. Deyîdî naxwe fela yekun bila çê nebê. Bila nebê fî sedrîka di dilê te de di singa te de haracun Mînhu. Yanî bila ji ber vê nake tengayî nekeve dilê te de, bila nekeve singa te de. Yanî netirse nebê wela ez vê kîtabê ez teblîx bikim wê qewmê min min li virê biqulbênin, li derewê biqulbênin. Yanî bi sebeb wilo qetîyen yanî bêhna xwe teng neke, aciz nebe. Yanî wela biya te nake. Êdî tê bitirsê, dilê te wê bêşê, dilê te wê teng bibe, aciz bibe. Na, bila acizî neke. Tu wezîfa xwe dikê, tu bêje, kî qebûl dikê, kî qebûl nake, kî guhê xwe dê te, kî guhê xwe nadê te, kî henek û tinazê xwe dikê, kî nake. Yanî rehet be. Aydî alim jî eynî wilo ne. Yanî wê şeytan ji wan re bêje, yaw tu van ayet û hedîsa bêje, xelk wê Aciz bibin, wê dûvika bi te ve bikin, wê ji te re bê tu fitnecî, wê ji te re yanî her texlîtî wê bêjin, henek û tinazê xwe bêjin bikin. Êdî qet yan bila dilê te yî rehet be yanî dilê te tengayî nekeviyê de. Yanî bila dilê te teng nebe. Ji ber çi Me ev Quran nazilî cem te kiriye hatiye şiyandin, lîtunzîre bîhî. Ji ber ku tu bi vê Quranê hişyariyê bikî, kafira bitirsênî û wezîkira û bibê we'z û şîret û bîranîn lilmu'minîn ji bawermendan re. Yanî ê ku ji Allahê Rehman bitirsê, tirsa wî jê hebe tu wî pê hişyar bikî û yê bawermend jî ji xwe re ders û îbret û şîret û we'za jê bigirin. Lewra ev menfîetê jê dibînin, awanê dinê menfîetê jê nabînin. Fehmû? Elhamdülillah. Mesela yekî nivîsanî gotiye sixte. Ava ev mana vê ayetê hate cih. Yanî ji bo goyîdî em vê Quranê teblîx dikin, em vê Îslamê dibêjin û hûn jî va heqareta li me dikin. Wîdî em ê aciz bibin, em ê dev jê berdin. Hûn bibeecin jî, hûn biteqin jî, hûn bipeqin jî em ê bêjin. Rebê me gotiye aciz nebin. Em ê bêjin. Îttebîû. Bibine tabi'ê ma unzîle îleykum min Rabbîkum, ew tişta ku ji cem Rabbê we hatiye nazilkirin, hatiye rêkirin, bibine tabi'ê vê, yanî vê kîtaba ku ji cem Rabbê we ji we re hatiye. Bidine pey vê kîtabê. Êmo, gelî mirova, bibine tabi'ê vê kîtabê. Di vê kîtabê de ronahî heye, pêşiya we ronî dike, hîdayet heye, Hemû tiştê ji we re lazim beyan û şîrove dike. Tiştê ku ji dem Rebbê we hatiye ji we re dibêje. We la tettebi'û nebine tabi' min dûnihî ji xeyrî Allah Teala ewliyaa. Yanî ji xeyrî Allah Teala ti kesî dî nekine weliyê xwe, serokê xwe, rêveberê xwe, yöneticiyê xwe, rêzanê xwe, hakimê xwe, siyasetmedarê xwe. Ti kesî dî nekine weliyê xwe. Weliyê we Allah a. Bibine tabi'ê vê kîtabê, ji xeyrî vê kîtabê, ji xeynî Allah Teala ti kesî dî nekine weliyê xwe. Yanî tu li pey şopa kê herê, mana wê ew e te wî kire weliyê xwe. De îdî heger tu li pey kîtaba Allah Teala herê, mana wê ew e ku te Allah Teala te kiriye weliyê xwe. Eger tu li pey qanûnê van partiyê siyasî ê layiqê demokrat, komûnîst, sosyalîst te herê, tu li pey va taxût te herê, tu li pey van îlah û rebê sixte te herê, manaya wê ew e te ew kirine weliyê xwe. Ê Allah Teala dibê kafira, fila û yehûdiya, muşrika nekine weliyê xwe. Yanî îş û karê xwe nekine destê wan de. Hefsarê xwe nekine destê wan de. Neynin ku ew qanûn û nîzama ser serê we çêkin. Qelîlen ma tezekkerûn, ev hûn çiqa hindikî şîret digirin yaw. Qelîlen ma tezekkerûn, yanî hûn we'z û şîreta nagirin îla hûn hindik, hûn hindik we'z û şîreta digirin. Erê Allah Teala me hişyar dike. Mirova hişyar dike dibê ji xeyrî kîtaba Allah Teala Nedina pey ti kitabê dinê, nedina pey ti qanûn û nîzamê dinê. Yane niha zehfê însana didina pey Quranê an didina pey qanûnê van partî û dewlet û orgutê ê siyasiyê layiqê demokratê komûnîstê sosyalîst. Didina pey kê? Didina pey wan a. Êdî Allah Teala tehdîd dike. Dibê we kem mîn qeryetin gelek welat û bajar Ehleknaha me wan bire hilakê, me gelek welat ehlê wana me bire hilakê. Ewana jî li pey pêxemberê ku ji wan re hatibû li pey wî pêxemberî neçûbûn. Me wan bire hilakê. Fecaaha ji wan re hat be'suna ezabê me bi ser wa de hat beyaten di dema êvarî de bi şev Ew hum qaîlûn yan di dema germa nîvro, îsraheta nava nîvro, navrojê de di wê kêlîkê de. Ev her du wext wextê xefletê ne. Tê êvara însan însan îsraheta xwe dikin yan jî nîvrokî di germa nîvro de axlim jî li va welatê ku van herêmê ku germ in li wa dera Germa nîvro de îsrahetê dikin. Allah Teala dibê ezabê me bi ser wa de hat bi şev yan jî dema germa nîvro de. Êdî dema ku ezab hat gotina van kafira çi bû? Dibê fema kane da'wahum ti gotineka wa nebû iz ca'ehum be'sune dema ku ezabê me bi ser wa de hat ti gotineka wa nebû illa en qalu gotin Înna kunna zalimîn. Avan kafiran gotin em zalim in. Me neheqî li xwe kir. Mesela zilma xwe îqrar dikin. Yanî poşmaniya xwe dinin nîşandan. Lê belê weke Allah Teala di ayeteke dinê dibêje yewmeîzin wê rojê tezekkerûn însanû wê însan bi bîr bênê Lê we enna lehu zikra, ma êdî çi feyda vê bîranînê heye? Felenes'elenne ellezîne ursile îleyhim, Muheqeq wellahî em ê bipirsin ji wan ummetê ku Resûl ji wan re hatibûne şiyandin, em ê ji wana bipirsin ma gelo Wan Resûlê me dînê me ji we re teblîx kirin an na û we çi cewab da? Em ê vê siwalê ji wa bikin. Yanî wê Allah Teala wa bide. Poşman kirin yanî wa pîs û rezîl bikê. Nego yanî Allah Teala nizanê ji xwe zanê. Weleneselennel murselîn û em ê sualê ji Resûla re ê ku hatine şiyandin yanî ji Resûla re jî em ê ji Resûla jî pirsa bikin em ê me ma gelo we dînê min teblîx kir an na? We emanetê min we pêk anî an na? Yanî Yanî Allah Teala ji xwe zanê çima ji pêxembera dipirsê? Yanî ji bo yê ku kerametekê, qenciyekê, sewabekê bidê wa û dilê wa xweş bikê. Felenequssanne aleyhim bi'ilmin Em ê vana qissetê wa ji te re bêjin ya Muhammed. Felenequssanne Felenequssanne aleyhim Em ê ji wan re bibêjin. Bi'ilmin bi zanebûn. Yanî vana çi kiribin Em ê bêjin. Allah Teala wê deftera emelê wa dênê ber wa, tiştê ku di dinyayê de kirin wê hemû yek bi yek ji wa re qisse bike wê bêjê. Wa ma kunna gaibîn. Wa em ne gaib in. Em ji ti tiştî ne ne gaib in yanî ne windan in. Ne got bê wela ne hazir im heya min jê nîne. Allah Teala dê heya me ji hemû tiştî heya. Fêmo. Welweznu yewmeizin el-heq. Wezn yanî mîzan, kêlomêzîn wê rojê heq e. Yanî roja qiyametê Allah Teala wê mîzanê deynê. Kêlomêzîna emela, qenciyê wî, xêrê wî û gunehê wî wê Allah Teala biweznênê. Wê rojê Wezn heq a. Kesê ku bê wela wezn nîne ew dibê kafir. Evan tiştê ku Allah Teala derheqê qiyametê de gotin. Kesê ku hema di qelbê xwe de jî şek û şibha wî hebe baweriyê pê nêne ew jî dibê kafir. Allah Teala dibê wel weznu yewmeyzin el heq. Wezn, mîzan wê rojê heq a. Deyîdî, Femen sequlet mewazînuhu, Kesê ku mîzana wî, giraniya xêrê wî giran were, feulaîke humul muflîhûn, ha ew e di kar û qezencê de ne, ha ew e serfiraz in. Pêmû, Femen sequlet mewazînuhu, Kesê ku mîzana wî ya xêra giran bê, Ew in yê di kar û qezencê de, ew in yê ku ji ezab xilas dibin û cennetê û mukafat û xelatê bi dest têxin. Lê wa yanî misliman in, ev mu'min in, îman, ehlê îmanê ne. Wa men xeffet mewazînuhu lê kesê ku mîzana wî ya xêra sivik werê, Sebeb ku kafir e, malum însanê kafir bê, kufir giran tê. Êdî xêrê wî qencî mencî ne tiştik ne seresera li vê dinyayê kiribin jî ew pûç e hemû dişewitê. Feulaike ellezîne xesîru enfusehum Awana ewan kes in ku xisar li nefsa xwe kirine. Awana xisirîne di xisarê de ne. Bi sebeb çi di xisarê de ne? Bîma kanu bi ayatîna yezlîmûn. Bi sebeb ku zulm dikirin bi van ayetê me. Yanî înkara ayetê me dikirin. Bîma kanu bi ayatîna yezlîmûne. Yanî înkar dikirin. Yanî înkarkirina ayetên Allah Teala ew sebebê zulmê ye, ew zulm e. Yanî zulm çi ye? Ne ku îllah tu rajê darekî tu li yekî xê tu perî wî jê bistênê zulm ne ev tenê ye. Tu ayetê Allah Teala tu înkar bikê eva te zulm kir, tu bûyî zalim. Îro van partiyê siyasî û hevalbendê wan, şopînerê wan, alîgir û piştgirê wan ê ku raya xwe oya xwe dine wana ayetê Allah Teala tune hesêb dikin dibê kerem kin hûn qanûna çêkin. Hemû jî zalim in. Heqê hakimiyetê ji Allah disteynin didine va serok û mezinê xwe yê partiyê layiqê demokrat, komûnîst, sosyalîst zalim in. Weleqed mekkennakum fil arzî Ey zarwê Adem muheqeq me li ser wê erdê me we bi cih kir. Yanî me cî, sekin, îmkanat me dane we. Yanî hûn kanî ji xwe re tê de bisekinin, çandiniyê bikin, ava bikin, îş û karê xwe tê de bikin. Ve cealna lekum fîha meaîşa û me ji we re di ser wê erdê de me çêkiriya tiştê ku hûn heyat û jiyana xwe pê derbas bikin, hûn îdara xwe pê bikin, xwarin, vexwarin, fêkî, taam, petrol, tiştê ku em zanîn ku em nizanin, roj û heyv û stêrk û oksîjen, evane hemû ji me re lazim in. Ji heyata jiyana însaniyetê re hemû maden lazim in, demir e, naylon e, hesin e, zêr e, zîv e, tep e, dar in, pembû e, welhasil tiştê lazim ji heyata me re hemû tişt. Allah Teala cam e, cam. Mesela Allah Teala hemû tişt çêkirina. İhtiyaciya me bi hemû tiştî heye. Anê. Mesela guhana Allah Teala naylon çênekiribane, hesin çênekiribane, baqir çênekiribane, demir çênekiribane. Ev ceyran wê çawa me yê kişandibane mala xwe, me yê çilo ceyran çêkiribane. Ê Allah Teala ji me re naylon çêkir, ji me re cam çêkir. Ji me re mesela bê cam nabe, cam, naylon, hesin, demir, baqir, Bafûn, zêr, zîv û hê gelek madenê ku em nizanin yanî. Emo Allah Teala bê min hesin ji we re daxist ji asîmana. Ve cealna lekum fîha meaîşa. Tiştê ku heyat û jiyana we de lazim in hemû tişt me me ji we re ser wê erdê çêkiriya. Qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çiqa hindikî şikir dikin. Ev hûn çiqa nankor in. Qelîlen ma teşkurûn. Qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çi hindikî hûn şikir dikin. Weleqed muheqeq xeleqnakum. Me we xuliqand yanî bavê wey Adem. Sima peyra sewwernakum. Me şekl û şemal me da we. Û sima peyra qulna me got lil melaîketî ji melaîketa re me got uscudû lî Adema. Me bavê wey Adem me xuliqand û me sûretê we şekl û şemalê we hemû me di pişta bavê wey Adem de me we bi sûret kir. Di behsa roja qalûbelayê dike. Û sima peyra qulna me got lil melaîketî me ji melaîkete re me got uscudû lî Adema. Me got ji Adem re hene secdê yanî secda û li xwe bitewênin hurmet jê re bidine nîşandan. Fesecedû melaîket hemû çûne secdê. Îlla îblîsa. Îblîs tenê neçû. Îblîs yanî şeytan. Navê şeytan îblîs bû. Êdî ji ber ku Biya Allah Teala nekir. Xwe qurre kir, xwe mezin dêra. Êdî Allah Teala wî ji rehma xwe dûr kir. Navê wî bû şeytan. Şeytan yanî ê ku dûr e ji rehma Allah Teala. Navê navê wî îblîs bû. Îblîs ne ji melaîketa ye ha, ne ku îblîs jî ji melaîketa bû. Îblîs ji cinna ye yanî şeytan ji cinna bû. Allah Teala emrê wî jî kiribû ku ji Adem re secde biba Melaîket çûne secdê, Îblîs, Şeytan neçû. Lem yeku mîne sacidîn. Şeytan nebû ji ê ku herê hene herê secdê, ne ji wa kesa bû. Yanî neçû secdê. Erê. Dersa me li vê dirê bila bisekinê. Ji destpêka sûre heta ayeta yazdeha bila li vê dirê bisekinê. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û fesl her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.